Şener Özmeni jibo Botan Times senvisi. Debiniyen Amerika'ya hevde. Zayin umrına diğer galeryaya. Şaşe sıbate li berdeste sıbahe Kurdu Kurdistani li karasetake mazın şiar bun. Dizelzele de Yakup İsporan ve Knavent Mereşe nişanda bun gelek bajar, Navçe, Gundin Kurdistani, Udeverin ku Kurdle dijiyan helveşiyan. Bi teve ku afate jimara fermiya candayiyan, vek deser 5000 redidajî li gor hinder u doran, ev jimar jimara fermi gelek u gelek zedetir bu. Piste pist u gote gotkin ku eşeve, ango diya yekan de li hevşa avahiya maya li Diyarbekir'e, dibine ve sir u seqeme de digeriya, nuçeyin teqezene buyi yendi derhaqa, helveşina diyar galeriyeyi de bun. Hege galerya ji helweşiya be digotin nexwele Diyarbekir'e tu avahiyên mezin nemane. Nûçeyên helweşîna diyar galeryayê kesû kesanên ku li wir canê xwe dabûn, pisikên ku di nava kavilan de asê mabûn, fena nûçeyên wên avabûn û vebûnê bi bandor bûn. Ser nûçeyên prolekiriyên wekî li Diyarbekir'e galeryeke bi 5 trilyonî zêde bûn, nûçe timî bi peyva terorê dest pê dikirin û perên xwe bi encamên wên li heremê re li derina dinê vedidan. Li gorî çapemeniya navendî ve berderên ku heviya xwe ji hikûmetê birî bûn û ji bo qadên îstihdamê firehtir bikin li Diyarbekir'e zendûbend hilda bûn. Bi vê avahiya pir alî re hem de bêkarî ji holê rabûya û hem jî deasta refahê bilindtir bibûya, belkî hingê Kurdan dikaribûn herin ser heyvê jî. Li diyar galeryayê de otoparkên girtî, qadên lîstikên dijital yên ji bo gedeyan, kafe, hewzên avjeniyê, mağaze û xaneyên lüks, hespik, disko, hemama tirkan û afiniyan, sauna, şubeyên bankayan, büroyên dovize, restoran, navendên karî, asansörên şeffaf û yên rêve, poligonên gulebaranê hebûne. Avahî de li ser 13000 donîmî bihata avakirin û de di sala 1998-an de deriyên xwe vekira. Helbet meqez de destê serokkomarê hingê Demirelî de bûya. Piştî vebûna diyar galeryayê Karsas Osman Kavala jî bi projeyekê hat Diyarbekirê. Di wê hatûçûyînê de jî DSM Diyarbakir Sanat Merkezî navenda hunerê a Diyarbekirê ava bû. Navenda wê jî bêguman bû galerya. Dikarim bibêjim ku duwarê huner, sînema û edebiyatê de wek navê xwe bû navendek, ne bi tenê bo bajêr, bo temamê Bakurê Kurdistanê jî wisama. Heya bi demekê. Yek ji raportorên DSM-yê ez bûm. Salê çend caran ji bo civînan rêya me diket Stambolê. Me di jûra Anadolu kültürê de şewr û mişewre datanîn. Osman Kavala li Eyntabê hat desteserkirin. Hinci mehkûme û hinci ne diyara wekî de kengî bê berdan. Fena birakê me yê Delal Selahedîn Demîrtaşî ew jî rehîneyek bû. Diyar galerya bi çalakiyên DSM-yê re kirasekî roşin birî li xwe kir. Bi xwe dînasnameyek ji ber hindê qed vala nema. Her wisa di edebiyata me ya nûjen de jî bû mekanekî berra. Çi gudigotin di edebiyata kurdiya nûjen de mekan nînin. Dawîtirin mekanên me di şerê kend û kortan de hilweşiyan, ew jî zelzeleyeke din bû bo me. Çendayek berê cardin li romana Ciwan Mert Gulekî ya bi navê defterên Peridankan vegeriyam, ku bi meşa serlehengî dest pê dikir û pê re jî nexşereyek li ber me radixist. Gulek xwînerên xwe di hêwirze û qalmeqalma Amedê re di bir Stambolê ya ku nû û dêrîn qayîj bi hev dikişandin. Di romanê de beşeke dirêj hebû ku kitebikite hundirê ve avahiya brutal tesvîr dikir. Brutalizm şêweyeke avahîsaziyê bû ku bi hêmanên basît avahiyên bi betonên hûtehûte ên fenoblokan dihate karakterîze kirin. Ji 1950-yan heya bi sala 1970-yan jî ajotê bû. Ew jî modernîst bû, di sînema û rêze fîlman de wek mekanên popüler yên distopyayên şaristaniyî derdikete pêş. Diyar galeriya bi têra xwe navdar bû, çinku heya wê qonaxê tu avahiyeke wisa distopîk li Diyarbekirê nehatibû avakirin. Diyarbekir û Diyarbekirî ji her 5 salan carekê hildiweşiyan.
Konsept ev bu. Ev der evleye. Duri teröre u tavambariye li derveye. Peki pakıca. Hundikarın dınav berakatin ve inşahik de bigerin. Kontrol heye bi her avayi. Uhun tımu daim dikarın vaxteki xoş liver derbaz bikin. Beguman barakı hestiyar u giran jil serderin xoadikir. Ditin. Ronahiyen birqok, camakanin nuaza, nakhşu nemurin balkeş, tipografi, grafik, renk. Denk, müzikin xoş u dilvekar yen ku dibun bayi se kirine, yanji hesta kirine geç u gur dikirin, u behin. Mağazin parfuman yanji mekanin çeje. Ef her se ve ruhiyeta be mekaniye jibo demeke beji jihole radikir. Gulek ji bi mezinahiye dest bekiri bu. Avahiyeke gelek mezin bu. Binewe li serse qatan veki firoştgeheke jora ve ji heşt qatin malan veke çarkuçen li çarkorziyen hevber. Li piştuwe se avahiyen nu u birqiyen bi camekan. Di duru ve plazayen ve serdama dawinde. Li berdergehe ve fireh u bistun sekini berekhwada jore. Diyar galerya. Dergehe perezgeha nu a serdama nujan fireh u bistun bu. Di heman kate de efli ras hatini yek bu ji. Li henk rasti tirejne davetkar hati bu u ras deraz di berekhwada bu derencikin gerok in li hember dergeh. JP'de renguruye seqayi jivedu guheri. Berovajji konsepta plazayin serdemi ve kuneda vahiyeke geçte lebeli di mekaneke liber mirin edebe ucar bicar hezbi salenuyen zeyrin jibike u bibir bine di bin ronahiyen selumette li ciheke ku berevi liwer bu digeriya. Jihe bu ku tariya ku bi giraniya xwedi kumishi erdi çiqaz bijor da diçu diwerivi. Dişteki siviktir ronahiye tede ciye xo vedikir u vediciya. Fenamija ku tu çıqaz biser de diçuyi jihev vedibu, ronkayi jidinaf tariye jihev hilpişeri ron buda diçiziri. Edi valahi keti bu mekani u efne valahiyeke avahi saziye bu. Neji xaber bu. Dişteki bi mekani hati bu, Yakub demeke geşugur bu. Livi qatı jir zemine li ciye ku zamaneke masa u kursiyen kafeteryayke keşxahe bun, iste valahiyeke rakhira ve biqaroyen rashu sipiyen dameyi mabuku, veke boriyeke hildi kishyajor berefronayya gevrik aku tarid qashart u veke berfa havine li sari ciyayeke mabe li sar tari danıştı bu. Laliye rastı tiştek nedi xuya, dikanin girti, girti, girti. Camekanin xali, rupoşin sar. Tariye keysa xaluvir anı bu, uciye xa berbidaviye koridore ve xoşgiri bu. Herçi avahi sazın, bidil soziye avahiyen xa piştrastın. Ne bawerin ku rojekci rojan devan biterikinen uherin.